Li Herêma Kurdistanê diyarda koçkirina welatiyan taybet ji gencan bo derve ya berdewam e. Eger em li parêzgeha Duhokê binêrîn, dibînîn sîmayê vî bajarî ji xelkê wê resen hatiye guhurîn. Sererayê vê koçkirina zor û ya berdewam, tanoke parleman û hikûmeta Herêma Kurdistanê çi rêniştin û helwîstê ron û aşkira nebûyne. Ev e jî bûye cihê gileyê li dev gencan. Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek bi xemsarî ve temaşeyê vê kêşeyê diketin jî û di encam jî de gelek bi silbî ser hikûmeta Herêma Kurdistanê rawestîtin ji ber ku dewê hikûmeta Herêma Kurdistanê planek dana bibe ji ber ez wisa dibînim ku vê hikûmetê şiyan û taqetê di wê çendê nîne ku kontrolê li ser vê pirsa wisa giring bike. Gencek jî dibêjît, Nebûna helwîstekî ron û aşkera ji rêyê parleman û hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ser koçkirinê, nîşana razîbûna wan e ser vê rewşê. Bi reya min ev bêhelwîstiya hikûmet û siyasetvanê vî welatî di hindê de ye ku core rezamendiyekê derbibirin, Mirov hest pê diket ku siyasetê siyasetvanên vî welatî ji vî waqiît razî ne. Çalakvanekê medenî jî dibêjît, Hikûmet û Parlemanê Kurdistanê ne bes bo koçkirina gencan ya bêdeng e, belkî bo hemî pirsên dî jî bêdengî hilbijartiye. Wextê te parlemanekî îflîc û hikûmeteka gendel hebît, nek bo pirsa genca, bo pirsê dîtirê jî bi heman şêwe Bêdengiya wê, bêdengiya wê ev e layanekê wê. Layanê du, ez teşcîa genca dikem ku biçine wêrê. Boçî? Keltûrekî dî bibînin, dinyayeka dî bibînin, sîstemekê dî bibînin, qanûneka dî bibînin, civakekî dî bibînin. Belê neçin bes bibînin. Biçine wêrê mifayê jê wergirin bo welatê xwe. Serokê Lijna Koç û Koçberan Civata Parêzgeha Duhokê de jî aşkira kir ku koçberî diyardeka asayî ye û li hemî welatên cîhanê peyda dibît. Li dor rêgirtina vê diyardê jî Serokê Lijna Koç û Koçberan aşkira kir ku li hemî welatan rêgirtin beramber vê diyardeya bi zehmet e. Lê ew jî aşkira kir ku ev diyardeya demkî ye û her gava rewşa Herêma Kurdistanê asayî bû, xelk dê vegerîte cih û warên xwe. Bêwar Hilmiyên RT, Duhok.